Rêzek êrişê internetê berfireh li dijî bingeha welatê Estonyayê di nav da xetên enerjî û sîstema paqijkirina avê heye hatiye çêkirin. Senaryoya li vir xeyalî ye. Fereyek internetê ku xeyalî yê tê gotin bi navê operasyona mertalên girtî ku bi aliyê navenda parastina internetan NATO li Estonyayê tê rêvebirin. Ev rikberiyek hevalane lê ev yek wê dike rêxistina herî mezin di cîhanê de. Her wiha ew şêgî tişta fêm dikin û bi hev re kar dikine. Gava operasyon tê pratikkirin, talûkê jî dibe gelek rastiyane. Hemû tij gerêdahiya teknolojiye û ev yek jî dikare bête hek kirin. Di zivistanên 2015 û 16 da Ukrayna ji sedemê êrişên internetê dijî torê enerjiyên xwe gelek êş kişand. Ji bo vê yekî sîstema wî ji bo çend saeta hat qefilandin. Kiev Rusya suçlar kir. Rusya ji bo êrişên internetên gerdûnî mîna çavkaniyên yekemîn tê nîşan kirin. Agahiyên nerast û sexte biriya bikaranîna malper û medyayê civakî ji bo dewletan pirsgirêkek dine ku herî diçe mezin dibe. Dema li karê Rusyayê destxistina nava karên Emerîka binêrî, tiştê tê zanîn ewa li Nîsana 2014 hatiye destpêkirin û heta Oktobera 2017 dema girtina hikûmetê pêk hatî berdewam bûye. Vî awayî wan di 3 sal û nîvan da karê xwe kir. Ji wana 100 kes report kirine û çend hezar hesabên medya civakî birine û zêdeyî 50,000 hesabên propagandan belav kirine. Ev hewldanek mezin bû paşan di reşa Today û Sputnik da propaganda dikin. Gelo rêberên NATO di civîna herê dawî da ji bo dijî va êrişan têra xwe tiştkirine. Ew baş dinirxînin, zêdetirî ji tiştê wan 2 salên borî da kirî û tu dikarî wê di daxuyaniya civîna bilind bi xwe da bibînî. Bu cara yekî ye îşaretê dide pêzanînên tarî weke gefeke bi sunûrkirî û beşek mezin ji şerê elektronî. Ji sala 2014 vir da siyaseta serekiya NATOyê ji bo parastina bikom gora benda pênca dikare alîkar be dema endamek wan rastî êrişê internetê bibe. Bersiv dikare di nav da ceza kirin, bersivên internetî an jî heta bikaranîna hêzên asayî bibe. Dibe ku ev mîna ihtimalek piçûk û dur xweya bike, lê sekreterê giştiyê NATOyê hişyar kir ku êrişek internetê dikare wekî êrişek asayiyê leşkerî bandorê bide.